Nexweşên pençeşêrê yên ku li Rojavayê Kurdistanê dimînin û pêwîstiya wan bi dermankirinê heye, gelek ji wan neçar in werin vê derê Başûrê Kurdistanê xwe derman bikin. Deriyê Pêşabûr Sêmalka jî ji wan re vekiriye. Helebçe Sedûn peyamnêra Rûdawê li ser wan nexweşan raporteke dualî çêkir, yanî hem li vî alî hem jî li Rojavayê Kurdistanê. Aliyek li Rojavayê Kurdistanê ye, aliyek jî li Başûrê Kurdistanê ye. Doktor Danîş Hacî Îbrahîm pisporê pençeşêrê ye, li Qamişlo dimîne. Dibêje di van salên dawiyê de rêjeya nexweşiya pençeşêrê di navbera du heta sê ji sedî zêde bûye. Li vir jî li Başûrê Kurdistanê nexweşên ku ji Rojava hatine vê derê ji bo xwe derman bikin, dixwazin forma wan ya UN derkeve û îqameyê bistînin ji bo ku bikaribin bi rehetî biçin û bên. Berî du demjimêran heştem derziya kîmyayî wergirtiye. 11 mehe Gulîstan rastî nexweşiya penceşêra memik hatiye. Lê ji ber nebûna beşek ji çareseriya wê li Qamişlo. Wê berê xwe da Herêma Kurdistanê û niha li kampa Qoştepe dimîne û her 20 rojan Çareseriya kîmyayî li nexweşxaneya Nanekelî werdigire. Rojava zehmet e. Yanî kîmya îl wê dê ne her wextî mutewefir e. Eşea jî nefs şî ne mutewefir e gelek car e. Û li gorî min fêm kirî jî eşea wê jî sethî ye. Ne ya emîq e. Mecbûr me anî vê derê. 5000 me dan, di cera me bi heq lê dan, êdî dirê me. Li gor malbata Gulîstan, ji bilî êş û azarên derziyên kîmyayî, li vir nexweşên penceşêrê rastî astengiyên belgeyan jî dibin ku barê nexweş giran dike. Destpêkê de em dixwazin îdafeyî forma birayê xwe bibe. Ji ber ku heta niha ev 11 heyva mêhvandariyê me li cemala birayê xwe ye. Em dixwazin wê îdafe bikin û em dixwazin yanî ev munezematê sihhiyê manî bi şêrpencê ew jî weke gotîna vê werê hildan wed'ê nakêne gelekî xweş e. Li gor Doktor Danîş ku pispor e di nexweşiyên penceşêrê de û niha li Qamişlo dimîne, di van çend salên dawiyê de, Nexweşiya penceşêrê li Rojavayê Kurdistanê du heta sê ji sedê bilind bûye û sedem jî vedigere ji pîsbûna jîngehê û hebûna parzongehên destgirt li deverên wan. Tiştê ê li vir tune û xelk ji bo yê dirin Şamê ya Kurdistanê, îlaca şuaê, îlaca şuaê li vir tune yê ewelen sûretin deqîq hene, jê bên pêtîskan, pêtîskan wek sûretekî deqîq e, ew sûret li vir jî tune yê carna nexweş ji bo wê nadirin wê dekê. Îlacatin din jî hene li vir tune ne îlacatê menaî ew biyolojî, ew jî bên mualacatên hedefî ke belkî kêm in li vir û erqamê wan gelekî buha ne. Fe mihtac in û herin cîkî erzantir bifiroşin wan. Tevî mandîbûna li ser rû û çavên Gulîstan diyar e, lê wê ta niha hêviyên xwe bê çareseriya temam nebiriye. Ku li gor Diktor Danîş, nexweşên wekû Gulîstan ku penceşêra memik hene, pişka şêr ji nexweşên penceşêr wergirtine. Piştre penceşêra singî tê. Helebçe Sadûn, Rûdaw, Kampa Qoştepe. Doktor Abdurrahman Mişo pisporê nexweşiyan dil û hinavan ji Girkê Legê li gel min e. Doktor Dembaş bi xêr hatî. Sedem çi ye doktor di van salên dawiyê de nexweşiya pençeşêrê li Rojavayê Kurdistanê zêde bûye? Dem baş ji te re û ji hermendê te re û ji temaşevanê hêja re. Li vê dê gelekî penceşêr çêbûwe xaseten li mintîqa me. Ev ev nefta ku nayê misfat nînên wilo dibêjin tekîleka yedewî ji neftê re çêdibê û ji gazê re çêdibê û cewê me hemû mulewes e, hemû gazat in û hemû tişê ne baş in û hemû cerasîm in yanî mintîqa me mewbû e. Vêca ev dikevê singa însan de û evna gelek îltîhabata çêdikê muzmin û bi nefs wextê îltîhabat muzmin çêdibin wextê mualece nebê dibê penceşêr. Dikevê xwîna we de û dibê seretan. Dikevê singê de û dikevê xwînê de. Yanî ekter şî di vê mintîqa me de yê xwînê gelek in û yê singê gelek in. Aha. Yanî piraniya sedemê nexweşiyê li mintîqa we tu dibêjî ji ber cew û hewaya ku bi taybetî herêma Dêrîkê tê de dimîne, meseleya gaz e, meseleya ezman e, kîmawî ye, madeyên kîmawî ne ku ji. Petrol û bîrên petrolê derdikevin. Sebeb ew in sebebên sereke li min cem we? Yê sereke ev naye û tiştê dî jî hene wextê ku iltîhab qesebat bi însan re çêdibe, iltîhab muzmin pê re çêdibe, singa wî nade pê re çêbû, di prostatê de mumkin çêbibe, di hestiya de mumkin çêbibe, di hinavê wî de di kolon de mumkin çêbibe. Bi sebebê esasî ino cewê me mulewes e û xezatê me û û nefta me yanî em dibînin ev gelekî gelekî ne paqij cewê me yanî em têxinin sukra vî cewê mintîqê de ji ber em neqlekê teqrîrek hat ji Şamê hat got Meşfa Beyrûnî got nîvî ji muhafeza Hisiçan e û nîvî ji Sûrî tev de ne. Yanî ev na nisbetek gelek zêde bûa. Em vê em çê dikin em têxinin sukra cewê xwe de. Doktor Abdurrahman tiştekî din meselen yanî xelk li wê mentiqê êdî dijî yanî li wir dijî li wê derê mezin bûne malên wan li wir in. Çawa dikarin xwe biparêzin? Xwedê dizane gelekî zehmet e. Yanî heta ew esbabê mubaşe jê re nînin bes vê ji em muhawele dikin yanî em mualeca yê ku pêk ji mualeca wek bijin cem me nîna. Em diçêne Şamê, em diçêne Kurdistanê, em diçêne va de derman nîna û tehlîlê wa bihana û heta em diçêne Şamê teyare nîna û hinek jê metlûb in ji nîzam re û heta em diçêne Kurdistanê jî Jê re divê heta ku muwafeqet vîya lê û ji wîya lê heta muwafeqetên. Yanî weke dibêjin mal jî diçe û can jî diçe. Yanî em gelekî em guhdar in. Yanî em textorê vê mentiqê yanî em em nikarin dermanê we bihane û çûn û hatina we jî bihaya û êşeka dirêj e. Ne êşeka rojek û du û sê û çar in. Yanî bi heyva ye, bi sala ye, divê mutabea bibe, divê tehlîl çêbine, sûret çêbin, divê derman çêbe, divê cureatê kîmawî çêbin, divê herq bil eşea çêbe. Yanî gelek şixul ji we re divê. Ê vê jî em wek em textor em mualeca wan nê dikin bes em yanî min nikarin mualeca hene tib newewî nîne ne li Şamê bê li Kurdistanê bê. Li Helbê de nîne tib newewî. Ew cîhazê ku bikeşfênê keşfel mubekir an seretan cem me nîne. Yanî em diçêne Şamê diçêne Kurdistanê. Yanî em gelekî astengiya dibînin vê meseleyê de. Û heta wextê me şexizan jî derman nîne. Derman derman yanî heta carna Şamê bi xwe nîne. Doktor, yanî tunebûna wan ji ber bihabûnê ye ew melzemeyên ku tu behs dikî yan jî rê tune ku hûn wan li cem xwe peyda bikin yan jî bibin cem xwe. Ew ewel jî ji xwe bihabûn bihabûn dewra wê heye. Bes derman dermanê yê penceşêrê hemû ecnebiya. Derman wetanî nîna û qanûna Qeyser ser Sûriya û qanûna ser Cezîrê bi xwe jî di hevîldorê me girtiya. Yanî heta ew derman tê, cara dermanê hindî ji me re tê. Dermanê hindî ne wekê Ewropî ya. Yê Ewropî ne wekê Amerîkî ya. Yanî ji me re tê em gelekî meşkûk in fealiyeta wî na. Yanî em heta yê hindî em hindikî didin. Em dixwazin yê ecnebî bê bêhtir yanî yê yê Ewropa û Amerîka bê. Ew qanûn jî nîn ku derman ji me re were. Wextê were jî bi dolara ye gelkî biha ye. Qe cura kirîn, du cura kirîn, sê kirîn, ê cara hinek jê 12 cura ji we re divin. Cara hinek jê 18 cura jê divin. Yani gelekî gelekî biha ye û heta bistênin jî divê ji vê dê herine Şamê, divê teyarê herin û û mewa'îd nîn û ya herine Kurdistanê û yanî gelekî zehmet e yê pê dikevê. Zor zor spas Doktor Abdurrahman Mişo pisporê nexweşiyên dil û hinavan ji Girkê Legê mîvan bûyî.